Wezareta Derve ya Emerîka li avahiyê wezaretê xelata cîhanî ya jina wêrek bi amadebûna Wezîrê Derve yê Emerîka John Kerry bexşî 14 jinên wêrek û aza li seranserî cîhanê. Yek ji wan jina Êzidî xanim Doktor Nexem Newzad Hesen bû ji Iraqê Herêma Kurdistanê. But this issue Ew 15 sal e Nexem Newzad Hesen piştevaniya wekheviyê ji bo jinan dike û alîkariya psîkolojîk ji bo qurbanên zayendê ve girêdayî dike. Gava terorîstên Daişê ketin di nav Herêma Kurdistanê û jin û zarokên Êzidî û kêmaniyên dî êxsîr girtin, ew bo wan rojên tarî yên 2014 amade nebû. Jinên pîr bi tevahî kuştin û havêtin goristanek girseyî. Beriya hefteyekê John Kerry komkujiya kêmaniyên li Iraqê yên bûne qurbaniyên zordariya Daişê weke jenosîd bi nav kiribû, bi taybet zoriya li ser civaka Êzidî. Older women Keç û jin birin ber bazarê wekî êxsîra firotin û bi zorî mar kirin. Keçên hêşta nebalix jî di nav wan de bûn. Gawa ew tirs û xof çêbû Nexem di nav yekemîn kesan de bû ku bersiv dayî. Wê ji bo keçikên helatî desteka psîkolojîk û tenduristiyê da. Wê serdana qempên kesên bêcîh û war kirî kir da ku daybabên tirsandî qanih bike keçikên wan tedawiyê wergirin û wê kampanyaya dijî îstismara zayendî dest pê kir. Ez Êzidî me, ez dijî destdirêjiyê me. Ji nava 14 jinên ku hatî xelatkirin Nîşa Eyûb ji Malîzya hebû. Nîşa Eyûb berevankar û mafparêza veguhêzên zayînde ye. Tiştên ku em daxwaz dikin tiştên bingehin yên mafên mirov in. Mafê azadiya ramanê, mafê azadiya perwerdê û fêrbûnê û her tiştî. Li seranserî cîhanê rojane jin rastî hemecûrên tundûtîjiyê tên, bi taybet li herêmên şer û pevçûnan. Wezareta Derve ya Emerîka weke xelatê salane bi navê Xelatê Jina Wêrek dest nîşan kiriye û ev xelat ji bo wan jinan tê bexşîn yên ku karekê jêhatî di warê raberiya jinan, mafên mirovan, yeksaniya mafên jin û mêran, her wiha karê pêşberî û rabertiya jinan û keçan dike. Necî Balayî Dengê Amerîka.